Kaniya Kurdan e. Agî dar û berin a çolê em wan zîvirin kara dikin. Çin genim Di her warî de jin xwedî roleke girîng e. Him di warê çandiniyê de, him di warê xizmeta civakê de. Em niha li gundê Kaniya Kurdan in ku bingehê bajarê Kobanê. Li vir her sal çandinî tê kirin. Îro jî me berê xwe daye Kaniya Kurdan ku îsal mewsima peqleyan bi destê dayikan tê rakirin. Niha li kêleka min dayikek Kobanî ye ku ew ji gundê Kaniya Kurdan yê bajarê Kobanî ye, mewsima peqleyan radike. Silav ji te re yadê qewet bê. Ehlen û sehlen. Yadê çiqas dayik diteebê him li mal him di nav keskayî de di nav peqleyan de? Walla pir teebê. Him karî mal dike, hî çole dike, him peqlê pale dike, pê îşeta zarê xwe dike. Aşta wanî. Ji kîjan mehê de we peqle çandine û niha çend meh bûye win îdî radikine? Walla meha donzda taliya donzda de me çand. Û niha meha pêncan jî em pale dikine. Pole bikine wê şeş heftî û kumê me li erdê bine û pê re em ê kumê xwe mezin bikine. Şeş heft rîyan bimîne pê re jî em ê kum bikine hê jî deraseyê xine eşq bikine û em ê bifiroşine. Îsal mûsima peqlan bi çi rengî bû? Walla çetin bû. Çira zehmetî mozû tune bû. Mozû tune baron jî tune bû û kêm hate avdan. Ku mozû heba wê av dane, du av sê av pê dane bes mozû tune bû. Çiqas şimil erdî te heye û te çiqas çandiye? Walla şimbilekî me heye. Şimbilekî me heye me çandî û bi ortaxî jî neyê me. Tu nawestî dema ku tu va peqlan radikî? Lê em diwestin lê em nawestin. Walla em diwestin jî em dor karî mal dikin, çêleka me jî heye û em karî mal jî dikin teyî çolê jî dikin. Keda jinê her tim pir e. Erê walla her tim pir e, pê îşeta zarê xwe dikin. Tiştê destî dayikan were çandin xweş tê rakirin. Temam yadê keda we sax bê. Xêr hatin destê we sax. Sax bi yadê. Her sal li ser vê axê di nav bajarê Kobanê de gundê Kaniya Kurdan her salê cureyekî sebze ango keskayî li vir tê çandin. Îsal jî mewsima peqleyan li vir tê rakirin bi destê dayikan.